jberê li Başûrê Kurdistanê li Zaxoyê 10 sivîl ji ber polîtîkayên AKP û MHP ku li dijî Kurdan e hatin qetilkirin. Em tiştê ku herî dawî bêjin em serî da bêjin. Kujer Evet, Türkiye devleti itham eden söylem devam ederse hakim kalacak açıklamayı ikaz ediyorum, ithal ediyorum. yên ku polîtîkayên AKP û MHP weka polîtîkayên dewletê didin nîşandan. Yên ku li dijî Kurdan, li dijî hemû destkeftiyên Kurdan êriş pêktînin kujer bixwene. Îroj heger 10 sivîl li Başûrê Kurdistanê hatibin qetilkirin, ev encama polîtîkaya AKP û MHP ye. Yên ku li dijî Kurdan, yên ku li erdnîgariya Kurdan, destkeftiyên Kurdan dixwazin polîtîka bidin meşandin, yên ku êrişê Rojava dikin, yên ku di dîrokê da komkujiya Zîlanê, Pirsûsê, Dêrsimê pêkanîn, îro em dibînin êrişê Şengalê dikin, êrişê Mehmûrê dikin, êrişê Zaxoyê dikin. Lê em dubare ev tişt dibêjin. Ji bo ku pêşiya van kuşnan bên dayîn, ji bo ku pêşiya şer bê sekinandin, pêwîst e îradeya gelê Kurd bên naskirin û deh ji van polîtîkayên şer berdin. Îroj em dibînin ku li ku destkeftiyek Kurd hebe, desthilatdariya Tirkiye êrişê wê derê dike. Lê li dijî vê yekê, li dijî ew tune hesibandina îradeya gelê Kurd, ew tune hesibandina nasnameya Kurd, çanda Kurd, zimanê Kurdî, îroj gelê Kurd pêwîst e yekîtiya xwe ava bike. Heger îroj li Başûrê Kurdistanê 10 sivîl hatibin qetilkirin, qasî AKP û MHP desthilatdariya Başûrê Kurdistanê jî suçdar e. Em baş dizanin. Heger ev devam bike. Yên ku îroj Komara Türkiye yên ku Komara Türkiye polîtîkayên AKP û MHP weka polîtîkayên Komara Türkiye didin nîşandan, em dibînin ku hêzên ewlehî jî dibûne hêzên AKP û MHP. Yên ku li dijî Kurdan, yên ku Kurdan qetil dikin, ev hişmendî ye. Em dubare dibêjin. Em li dijî vê hişmendiyê tê dikoşin. Em dubare dibêjin. Em vêm komkujiyê qebûl nakin. Em dubare dibêjin. Çawa ku li dijî Dêrsimê, li dijî komkujiya Dêrsimê, li dijî komkujiya Pirsûsê, li dijî komkujiya Zîlanê merxwe be, em ê li dijî komkujiya Zaxo jî li ber xwe bidin û em ê tu carî ew polîtîkayên ku li dijî Kurdan tên meşandin, ew polîtîkayên şer nedin meşandin û em ê qebûl nekin. Yên ku êrişên li ser Rojava erê dikin, yên ku êrişên li ser Başûr erê dikin, di heman demê da hevkarê AKP û MHP ne, di heman demê da berpirsyarên vê komkujiyê ne. Milletvekillerimizi sağduyuya davet ediyorum. Ez jî parlamenteran daxwaz dikim got bi aqilekî hişyar biaxivin. Ev gotar bi wan nakeve. Em van iddiayan qebûl nakin. Em gotinên ku dewletê sûcdar dikin jî bi tundî red dikin. Helbet em êrîşa mefhûm bi tundî şermezar dikin. Lê van tawanbariyên li dewletê jî qebûl nakin. Ji ber wê ez ê nehêlim ku daxuyanî bidûme.